Ev heftiyeke jî ciwanê bi navê Keder Cuma ev xwe jî xwendekarê endezyariya petrolê ye ku hatiye binçavkirin, revandin, tanha jî çarenivîsa wî nediyar e, tu agahî li ser wî tune ne. Me niha mêvandariya diya wî bi xwe kiriye. Endama Serkirdayetiya Yekîtiya Jinên Kurdistan Sûriye Xanim Arya Cuma wê bi rêya Skypeê mêvana me be. Birêz dema te baş be Xanim Arya. Di destpêkê de eger tu bêtir zanyariyan li ser windabûna kurê xwe keder bidê me. Çawa winda bûye, li kîjan deverê winda bûye? Êvara we bi xêr. Ser çava birêz. La wek roja wek îro bû saet çarê esr bû ji malê derket ew seyara malê cê pê re bû. Derket got zê vê dekê zê bigihêm cem hevalê xwe û ez ê werim. Yanî dimnê mentiqa Qamişlo de bû. Derket ev lawik dora saet heşt wan çawa me telefona wî ya xist de bêdeng e telefona wî xist ji textiyê. Ya evarî me belkî yanî xort in giyanê hevdû bi hevdûr sefirî bin min derbas kir. Bû sibehê em dîsin ne seyare li malê ne lawik li malê ev lawik nexuye bî. Em bi vir de ez û bavî û aîle herêkê ji alîkê em dipirsin çi heye çi tune lawik ne telîfona wî û ne tiştik jê nexuyayî ne bedî bûyî. Me çû gilî kir li cê îdara zatî, me gilî kir li aliyê hikûmeta Sûrî, cem mudîr mentiqa, li hemû ciha em geriyan negeriyan me tiştik fêm nekir ji xwe. Aha. Xanim Arya hûn tometa girtina kurê xwe keder hûn arasteyî tu aliya dikin, nexasim li Qamişlo rejîm û PYD her du jî desthilat in. Tu zan pê meselan geleka got ku îhtîmal heye eno eskeriya neçarî îhtîmal hikûmet wila îdara zatî dizane ew muecel dîrasî yen li her du ciha ji ber talibeyê hendesa petrolê dixwîne bi çîka xwendinê yanî tu quwet tune ku wîna bibe Fa yanî lawik ino mesela eskeriyê ema ema em dûr dixînin vî tiştî. Bes ino em nizanin kesî wî biriyê ino cîhetik metlûb tiştekî wilo tune yanî giş didin inkarê. Lawik nexuyayî bi derbekê. Baş e birêz, tu bi xwe jî serkirdeyeka Yekîtiya Jinên Kurdistan Sûriyayî û jineka çalakî li gorî baweriya te. Eger heye windabûna kurê te nameyek be ji bo te. Sampê yanî daxwaza me li kesê ku dibê guhdar bi li me ku karibe nas bike bê ev kurê me li kû de kê ye yanî nexuyayî nexuyayî lawik windayî em nizan kesî wî biriye îxtîfa bûye hinka wî biriye daxwazê tişt nayê em tişkê nizanin yanî. Baş e, yanî we dengê xwe gihandiye aliyên berpirs, rêxistinên navdewletî ji ber bi banga we ve werin an bi taybet rêxistinên taybet bi girtiyan? Ez dibêjim kê munezemat belkî hiqûqul însan ew jî. Alo. Xanim Arya zî carka dî jî dubare kin pirsa xwe we dengê xwe we banga xwe gihiştandiye tu aliyên berpirs, rêxistinên navdewletî yên taybet bi girtiyên bi taybetî di Sûriyê de hatîn girtin. Alo. Xanim Arya ez ê careka dî jî pirsa xwe ji te dubare kim, diyar e peywendî hindekê tê birîn. We dengê xwe, we banga xwe gihiştandiye tu aliyên berpirs di ber girtiyan de, rêxistinên navdewletî, rêxistinên taybet bi girtiyan ji ber çarên vîsa kurê we were diyarkirin? Erê erê me gilî kir li vê dekê cem îdara zatî li hemû cîhatê wan me li vir gilî kir resmî. Me got ino ev lawkê han windayî nexuyayî û me li cem mudîr mentîqa wan jî me gilî kiriye. Cem ê hiqûq li însan jî me şandî ji wan re ino ev kurê han nexuyayî, xortê han nexuyayî. Xanim, mebesta min jê rêxistinên navdewletî. We nameya xwe gihiştandiye wa? Na na belkî îro ew got got hiqûqul însan ê mudafî an hiqûqul însan em ê wek dibê rîsalakê namakê em ê dengê we bişkînin kes ê heval di vî hawî de gotin ji me re em ê dengê we bigînin ev tişta ya jî heye. Baş e, di dawî de jî nameya te çi ye? Tê çi dixwaze biriya arkê bigihîne her kesekî ku niha li we temaşe dike? Yanî ez dixwazim ez bêjim ino ku ev kesê han ku li cem cîhetekê berpirs be yanî çi tuhma wî nabe daxwazê me ino bes ji me re bêjin ino ev lawik li cem me yê sax e ez zan pê wek sax e bela li cem wan be bela saxekê bimîn çi qeysî bimîne mişkile ji mir tune bes ez zan pê layê min sax e. Baş e gelek spas. Xanim Arya endama Serkirdayetiya Yekîtiya Jinên Kurdistan Sûriya di mêvana me bûyî zor spas.